Di edebiyat, şano û hunerê bi giştî mêwe, fiqî, cihê xwe yê taybet heye ku herî zêde sêv cihê xwe digire û bi wateya cor bi cor mîna xapandin, bedewî her wekî din hatiye bikaranîn. Lê dîsa lê di tepil û berdê de tepil û berdê de hinar bi wateya xwînê tê dema bi wateya xwînê tê dema tale di hinarê dixwe weke ku xwîna xwîna xwe dimêje qala şerê Birakujiyê dike ku di salên 1994 an heta 1997 an li Başûrê Kurdistanê hat domandin. Koç yexîbûneke ku tak li dijî desthilat an ku li dijî civakê ber pa dike. Tale yek ji wan yexîbûya ye ku ji bo ji ber wan hokara koç dike. Xoşewîsta wî ji ber hejarî û karê Tale wî red dike. Tale ku di rêka bendbêjî û tepil lêdanê jiyana xwe bi rê ve dibe û dibêje bo her hizb û desthilatdarekê wî tepil lêdaye û ew mest kirine lê domahîkê çareyekê ji bilê koçê nabîne. Tale qala xwe dike ku li Taravgê bi pîrejineke îngilîz aşîna dibe û bi îngilîziya xwe ya seqet dema xwe dide naskirin dibê I am from Kurdistan, Sedam, Helebce, Oil, Gendel û şev jî bi wê re radize û heqê hemû şorişên Kurdê Kurda lê dike. Ew jî weke nerazîbûnek hemberî Îngilîza ku ti carî pişta Kurdan negirtine û weke bûkeşûşeyeke ew bi kar anîne û tale wê di nameya ku bo Corcê Pêncan ku ji ser gorê hevalê xwe nivîsiye tê de gazîna xwe kirine dide xuyakirin. Tale piştî 20 salan ancax dikare pasporta xwe bistîne lê weke Agamben dibêje penaber an ku pênaxwaz her çi qas her tiştî weke hemwelatî wî welatî bistîne jî lê dumahîkê dîsan ev êdî tê hejmarkirin. Lama tale her bi standina pasportê divizivire bo axa xwe lê welat ne ew welatê ku wî bi cih hêlayî belkî li her tişt bi şêweyek din guheriya ew xwe di nav xwepêşandineke de dibîne ku dirûşiyê wan birûxê dirûşinê wan birûxê birûxê ye û di navbera wan de jinek jî hewar dike dihêlîn ez dirûşine sereke sereke bidim ev jî ev ev e ku bila xwe xeteneya jina bes be. Tale dibêje paşê paş sê heyva ev jin mir lê pirsa girîng an eva ku çima mir belkî eva ku wê nekarî dirûşma xwe bide.